پارلەمانتارانی کوردی ئێزیدی لە پەرلەمانی کوردستان داوا دەکەن کارگێڕیەکی سەربەخۆ بۆ شنگال دروست بکرێت و سەر بە حکوومەتی هەرێمی کوردستان بێت. سەرۆکی ئەنجومەنی پارێزگای نینەوە دەڵێت خەڵکی شنگال خۆیان شێوازی کارگێڕی شارۆچکەکەیان هەڵدەبژێرن. شنگال لە ساڵی 1928ەوە بۆتە قەزا و سەر بە پارێزگای نینەوەیە. شنگال بە قوربانی و دەربەدەربوونێ ji berçavtirîn manşetên rojnamevanî bû li nîva duê ya ev sal e. Daxwazî hête kirin bibîte îdareka serbexwe. Rapirsî dest pê bike. Rapirsiya madde 140. Ev xelke vegere ser bi Kurdistanê ve û baştirîn çareserî ji bo derd û daxwazî wî xelkî û dermankirina birînê wî xelkî îdareka serbixwe çêbibe devera Şingalê wekû sîstemê parêzgehekê girêdayî paytextê ve girêdayî Erbîlê ve dîtina min muassesatê parêzgehê her newê deverê wê bikarin pitir xizmeta wî xelkê lê qewmiyayî bikin. Ji aliyê kargerî ve Şingal ji deverên dervey îdara Herêma Kurdistanê ne. Lê pirsa referandumê di rojevê de heye. Karekî gelek asayiya cihê xwe da ye ji ber ku êk nizîktirîn parêzgeha Herêma Kurdistanê bo Şingalê dihok e ew jî bi sedan kîlometra jî dîr e çendîn saeta jî dîr e ji ber hindê nayê tekirin eger bêt û bizivîte ser parêzgeha dihokê ve. Şingal ser bi parêzgeha neynewa ve ye. Lê mafê xelkî wê ye şêwazê îdara xwe helbijêrin. وبالتاكيد الريزل في رادوان هتا يرتن ويا البيش شافت ماشي ازبور كم وقت كي نزيك دا اگر هاتو افريقيا فتنا هريم ديال بغداد يا ببيتا يعني فرا عالي يعني مستوى كبر فرح ترجي بخوبه بجريتن بزيدون وقت جهنا انجام كيل سر مساله ريفراندومي او تبعات قانونيه بيوندي بماده 140 هاينو Ji aliyê coğrafî ve Şingal ser bi Kurdistanê ve ye. û li sala 1928 bûye qeza ser bi parêzgeha neynewa ve. Demê hatina çekdarên Daeş bû devera Şingal û derdorên wê pitiriya xelkê Şingal awarebûn jêr desalata hikûmeta Herêma Kurdistanê helbijartin. Ev jî wek amajeyek bû referandumeka pêşwexte ku Şingal vegerte ser Herêma Kurdistanê. Lewma pirsa kargeriya serbexwe jî keftet rojevê da. Lê biryara dîmahiyê dê her bû xelkê Şingalê zivirî. Eyûb Nisrî Rodaw, Kempa Şarya, Parêzgeha Duhûk.